Ev e bingehê saxlemiya nahiya Sersinkê ye. Lê ew ên di nava wî bingehî de ne nesax in, belku aware ne, ku nêzîkî sê salatê de akincî bûyn. Hewlatiyên nahiya Navirî jî dibêjin, çendîn cara ew bingeh hatiye nûjenkirin lê hemî car jî neketiye di xizmeta hewlatiyan de. Lewra daxwazê ji layenên peywendîdar dikin çareyekê li wî bingehî bikin. Ev nexweşxana tu li ser sinkê nûke we dît îhtimala we teswîr kiribît jî. Yanî yek ez bime te heqê du nexweşxanayê li vê dan yê yê derece êk û çi jê çênekiriye yê nûke awarê çûne tê ve. Yo xesta bi me çêkirî li azadiyê. Azadiyê tecemea ku cida ye. Ser sinkê maşallah yo boş e. Dewr û ber, ji aşe û ji xir erda hatine vêrê berî nûke. Rastî bînayetê xestê hatiye çêkirin bo mayekê dûr û dirêj bes em nabînîn çi xester ser sinkê hatine danan. Xester azadiyê, senterê azadiyê bo me wek xelkê Sersinkê rastî gelek dîr e. Em hîvîdar în ji hikûmeta herêmê layenê peywendîdar zîtirîn wext çare kir xelkê Sersinkê bihête kirin. Rêveberê Saxlemiya Qaza Amêdiyê ji derbareyî ewî bingehê saxlemiyê wiha dibêje. Goreyî amara yanî bingehekî saxlemiyê ji corê ey em pêtivîne li wêrê we me heye kar diketin komelgeha azadî. Ew bingehê dî me diviya em kar pê bikin we bingehekî lawikî yanî bêjin yê navendî ku em şên karmendekî saxlemiyê dayîne wêrê û wêrê jî yanî nexweşa bi rê ve bet. Lê ji ber nebûna yanî kadirê me nahiya Sersînkê ku kêm e em neşayîne wek pêtivî wî bingehî bêxnekarî lê hewldanê di me berdewam in gel rêveberiya giştî, gel îdara menteqê ku em bişên bi zîtirîn wextê îstîfade li wî jî bikeyn. Dawî car pitir ji 100 mîlyon dînar li nûjenkirina evî bingehê saxlemiyê hatine mezaxtin. Ku hewlatiyên nahiya Sersinkê çaverê dest bi karbûna evî bingehî bûn. Lê awarên Şingal û Başîkê tê de hatine vehewandin û ev nêzîkî sê sal e tê de akincî bûyn. Nîhat Ûremariyên RT, nahiya Sersink.